Dem baş were, em bi waneya zimanê kurdî ya sêyemîn bi hev re ne. Di vê waneyê de em ê cinavkên kesane yên xwerû mêze bikin. Dûra em ê lê mêze bikin ka qirtafên me yên kesane çi ne, di sazkirina hevoka de çawa tên bikaranîn. Li gorî dengdêr û dengdaran çawa tên guhartin. Dûra em ê bi pir mînaka bidomin û lê mêze bikin ka em çawa fêrî zimanê kurdî dibin. Werin em lê mêze bikin ka cinavkên me yên kesane yên xwerû çi ne. Cinavkên kesane yên xwerû, Ez, tu, ew, em, hûn û ew. Ji bo mînak, Ez ji Rihayê me. Tu ji Qersê yî. Ew ji Qoserê ye. Em ji Amedê ne. Hûn ji Semsûrê ne. Ew ji Wanê ne. Li gorî vê em dikarin zêdetir mînaka bidin û mijar baştir tê fêmkirin. Lê mêze bikin qertafên me yên kesane li gorî cinavkên kesane yên xwerû çawa tên kişandin. Qertafên me yên kesane ên ku ji bo ez tê bikaranîn, im û me, ên ku ji bo tu tê bikaranîn, î û yî. Ên ji bo ku ew tê bikaranîn, e û ye. Ji bo em, in, ne, ji bo hûn, in, ne, ji bo ew, in û ne. Ji bo mînak, ez ji Qoserê me. Ez xwendekar im. Tu ji Wanê yî. Tu xwendekar î. Ew ji Hewlêrê ye. Ew endezyar e. Em ji Qamişlo ne. Em cotkar in. Hûn ji Mêrdînê ne. Hûn karkêr in. Ew ji Amedê ne. Ew ajokar in. Heta vîdeoyeke din bimînin di nava xêr û xweşiyê de. Ji bîr nekin kurdî bixwînin, kurdî binivîsin, kurdî biaxivin. Kurdî rabin û kurdî rûnin. Dema we xweş, jiyana we bila bi kurdî be. Bi xeml û rewş e, şîrîn û xweş e, şîrîn û xweş e zimanê kurdî.